hemiya. Ez ê vêga mesela nîskê bêjim. Got carekî ji cara rehmet dê bavê me hazir û guhdar e. Rojekî pîrek û zilamê xwe hebûn. Her cara ku zilam diçû kar pîrekê jê dipirsî. Digot zilam em îşev şîva xwe çi çê bikin? Zilamê vî jî digot hermet îşev şîva me nîskê çê bike. Got bû şev zilam hat nîska xwe xwarin. Bû roja dî zilam dîsa rabû xwe hazir kir got herê kar. Pîrekê dîsa jê pirsî got zilam em îşev şîva xwe çi çêkin? Jê re got e dîsa nîskê çêke. Rabû çû îş hat careke dî êvarê şîva xwe xwarin bû roja dî dîsa jê re got e nîskê çêke. Hezrê mehekî derbas bû her şev digot şîva me nîskê çêke. Jinik hingî nîsk xwaribûn madê wê û zarokê wê zer bûbûn. Û got wela ez gereke çarek ji vî îşî re bibînim wisa çê nabe. Gereke ev zilam hew careke dî behsa vê nîskê bike. Hingî me nîsk xwariye artiq em jê aciz bûne. Rabû jinik çû mala bavê xwe. Çû her çar birayê xwe dane hev û ji wan kire vê meselê got. Got hal û meselê zilamê me ev e, her şev her şev çîva me nîsk e û jê re çarekî bibînin ku ev zilam careke dî behsa vê nîskê neke. Zilam birayê wan kê jî got tamam xwe tu here malê êvarî û morîka xwe wê bixwe guhê wî nakê heta û got azad xwe ve çû xewa wî lê giran bû bake me em ê werin em ê li çara serê wî meyzênin. Pîrekê got tamam rabû çû malê xeberiya birayê xwe anî cî û morîka xwe wê xiste guhê wî heta zilamê wî nakê xwe ve çû û xewa wî lê giran bû bakire xeber şiyand ji birayê xwe re birayê wê hebû hatin. Hatin zilam ji nav lihêfa înakê derxistin û wî birine nav mezera. Nav mezera û rahiştine darê xwe hilê wî li milê wî kirin. Têra dilê wî lê xistin. Û zilam ji hiş xistin. Cê re li nava mezera jî got tu careke dî behsa nîskê bikê, em ê careke dî wilo li te bikin. Tu hew behsa nîskê dikê heta tu sax bê. Zilam got tobe ez hew careke dî behsa nîskê dikim. Û rabû careke dî wî ji hiş xistin wî birine malê xistine nav ciyê wî nakê û bû şeve zilam nikare ji birîna ravê ser xwe. Û ji nepîreka wî nakê rabû jê pirsî got camêr camêr karabe mam îşev şîva xwe çi çêkin? Jê re gota hermet wela tu çi çê dikê çê bike lê behsa wê ya zer neke hesabê wê ya zer li wê dinyayê dî zaf giran e. Got careke dî ez di heyata xwe û bavê xwe de behsa rîskê nakim, behsa wê ya zer nakim. Got çîroka me çû nav deviya rehmet lê bavê me hemiya.